Ketiye Cehnima min. Bismillahirrahmanirrahim. Belê, hûn wiha bikin, wê agir keve cehnema we de. Hûn cehnema xwe gurî dikin. Evê mey Batmanê deno ye, bahoz e, bê erdal û bê kî ye. Heta niha ev şanoyê we û vîdeoyê we yê reklama zinayê, fuhûşê, bêedebî, bêheyayî û rûtbûn û tazîbûnê ne bes bû. Niha êdî hûn henek û tinazê xwe bi cehnemê dikin, bi zebaniya dikin. Wê cehenema dijwar ku Allah Teala ji bo wî kafire amade kiriye, dibê pêketina wê, şewata wê bi kevira ye û bi însana ye. Hûn radibin henek û tinazê xwe pê dikin. Ku bi qasî serê dirziyê ji agirê cehenemê warê dinyayê wê erd û asîman ji ber bihelê. Hûn radibin wê cennet wê cehenemê û ne henek û tinazê xwe pê dikin hûn pê sivik dibînin. Hûn dikine cihê kêf û şahiyê. Ma ti tişt nema ku hûn henek û tinazê xwe pê bikin îlla bi ayet û şîarê Îslamê. Allah Teala dibê evanê ku henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikin, bi sembolê Îslamê dikin. Avana dibine kafir. Tobe bikin, dev ji vî sinatî berdin. Ser xatirê ku di însan bo bikenin, ji we re li çapika bidin, ti nema ku we nekir. Herî dawî hûn henek û tinazê xwe bi cehenemê dikin. Yanî cehenem wilqasî weka arzan e, wilo sehl e, wilo hesanî ye. Hûn jî û yê ku hatine temaşa we jî Yê ku ev vîdyoa we ecibandine û li berê keniyana hemû dibine kafir. Tewbe bikin. Dev ji vî sinatî berdin. Vîdyona çêkin, vîdyona bila îslamî bin. Heke hûn Misliman in, di çerçeva îslamê de vîdyona çêkin. Ku însan ji xwe re feydê ji wa bibîne. Ji vîdyoyê we, ji fehşatî û çepaliyê pê ve însan ji xwe re tiştekî naelmê. Teşwîqa wa dikin ser zinayê, ser fihûşê, ser bêedebî, bêheyayî. Hûn li ber filîmê tirka, Yeşîl Çamê wa, Türk Sinemasiyê wa mezin bûn. Hûn di mektebê wa de hûn mezin bûn, we xwend. Hûn li ber wa elimîn. Îdî eynî versiyona a tirka, wan tiyatro, filîmê wan, dîzefîlmê wan, rêzefîlmê wan û niha îdî diqulbê ne bi kurmancî. Eynî ye. We ji wa jî derbas kiriye. Hûn Misliman weke Mislimantiya xwe bikin. Navê we Misliman e lê hal û hereketê wê kafiran e. Çi qat tiştê ku Îslamê yasak kiriye, heram kiriye di şanoyê we, di vîdeoyê we de diherikin weke kanalizasyonê. Ev çi hal, ev çi sinat e? Allah Allah.